Vezîrê Bazirganiyê Tirkiyeyê li Sêrta Bakurê Kurdistanê. Teşekkürler efendim. Serdana esnaf û dikandaran û çend kargeh û saziyên parêzgehê kir. Pêvajoya çareseriyê Rojeva Serêkeya Omer Bolat bû û behsa sûdên wê yên aborî kir. Terörsüz Türkiye projesiyle hem milli Bi projeya Tirkiya bê teror hem de yekîtî û biratiya meya netewî bihêztir bibe, hem jî de geşedan û pêşketin di serî de Rojhilat û başûrê Rojhilatê Anadoliyê pir bilez û bez bilind bibe. Rojhilat û başûrê Rojhilat înşallah dê bin xwediyê rejeyên pêşketinê aboriyê yên li ser asa rêjeya navendiya Tirkiyeyê re. oranlarına sahip olacak. Peyamên nêrîniyên berpirs û wezîrên hikûmeta AK Partiyê yên li ser pêvajoyê di demekê de ne ku Komîsyona Parlamentoyê li ser xebatên xwe berdewam e. Heta niha 5 civîn sazkirine, lê tu gaveke pratik ya ji bo pêvajoyê ji civînan derneketiye. Hevserokê berê HDP Selahattin Demirtaş û serokê berê şaredariya bajarê meziniya Amedê Selçuk Mizraklı ji girtîgeha Edirneyê biriya parlamenterê CHP Sezgin Tanrıkulu hişyariya demêdan komisyonê û xwestin ku ji bo gavên pratik destê xwe sivik bike. Edirne Yüksek Güvenlikli Cezaevinde 9 yıldır tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ı من سردانا صلاح الدین دمیرتاش کو 9 سالن لگرتیگه اولهیا بلند ادیرنه گرتیه و هر وها دکتر سلجوق مزرق لیکر کو زیده 6 سالانه دگرتیگه هدیه به واژوی جنیزیک و دشوپینن جبر شرط و مرجین گرتیگه و راگهاندنا سینوردار آگاهی انوان این برفره درباره گشدانان ده نینن او وها د فکرین کو مترسیا هری مزن او دمه کو والا درباس دبه وان به مره پار وکر کو دوی اف دم گلکی باش بین خواندنو والا نه درباس کرن دوی دمل دست سرراskirinin yasayı u gavendin en teviz ben avetın. bir an evvel yasal düzenlemeler varsa diğer adımlar atılmalıdır. İçerideki karanlıkla boğuşmakla geçirdik. Farklı terör Komisyona Parlamentoyê 27 û 28 vê mehê du civînên din saz dike. Ülkemizin güçlü müreffeh Di civîna yekem de serokên berên Parlamentoyê û di civîna duyem de jî Yekîtiya Baroyên Tirkiyê nerîn û pêşniyarên xwe yên li ser pêvajoyê bi komisyonê re parve dikin. Dem Partî û PKK jî daxwaz dikin ku komisyon bi heman awayî guhdariya rêberê PKK Abdullah Öcalan jî bike. Ferdi İshak, Rûdaw.